Apê Sema em destpêkê ji navê gund bipirsin. Navê xwe Mizêra. Mizêra. Ne? Eh. Yanê gundê çandinî lê hebe. Çandinî tamam. Eh. Ji wir hatî? Erê. Yanê gund berê tune bû, berê çandinî cihê çandinê bû. A berê tune bû. Berê tune bû gund. Em hatin, bavê me em hat, kalkê me hat, gund ava kirin. Ziraet dest pê kirin, çê kirin. Bavê te navê xwe çi bû? Emîn bû. Emîn. Hecî Emîn bû. Û kêv hatin bi hev re? Bavê te bi tenê bû? Bavê min bi tenê bû. Ji ku derê hat vir? Ji li cem xaranê xwe bû, li Zeynar bû. Tev gebeka bû. Piştî gi ev erdaya çêbû, dev ji xaranê xwe bereda hat li nav mervê xwe Gola. Mervê me berê li Gola hebûn. Ev gundî? Remaka ew jî ê pişme. Ewana daw kirin got çê nabe tu tenê bimînî li xerîbiyê. Ew anîn vê de erd de me me kirî çêbû. Me bîr kolan, me zîraet çêkir, me ev tişta li vir pez me xwedî dikir. Li vê deka em man. Baş. Ji 930 de teqrîben em li vê de ne. Baş ka em hêdî dişxin bimeşin em ji xwe re biştexelin. De. Apê Selmana bavê te hat vir. Belê. Xaniyê wî li ku derê bû? Li ku derê hat ava kirin? Xaniyê wî li vê de ava kir. A ev xaniyana dewsa xaniyê me berê bû. Ew. Ew bû. E. Ê me me ji vir em rabûn em çûn nav erdê xwe. Yanî bavê te li vir bû? Bavê min li vir bû. Wî li vir çêbûn? Li vir em li vir çêbûn. Wî li vir çêbûn. Em giş li vir çêbûn. Çend bira bûn? Em heşt bira bûn. Heşt bira. Eh. Wî giştî li vir çêbûn. Em giş li vir çêbûn. Û niha heşt bira jî li vir bûn. Mala wan? Temam eh. He. Em li vir in. Îca ana hinek man li gunda, hinek daketin bajara. Mesela mîna di gundê we de Kurd hene û Ereb hene. Kurd hene û Ereb hene. Û Kurd jî wînde eşîr ne. Erê. Eh. Eh. Wîn? Em remakî ne. Û eşîra din? Û baravî ne. Baravî ne? Eh, malek baravî ye. Erê. Û sê mal ebû meîşîn. Meîşîn e? Malek şemerî ye. Erê. Ev ê gund ev in. Yani niha gundê we çend mal ne? Xwedê 10 mal in. 10 mal in? 10 mal in. Eh.